Yanî beşê herî mezin di şaredariyê de ez bêjim beşê avê beşê avê jî dibe çend beş jê derdikevin yani. Ê mistewdeata heye, ê maliyê heye, dîwan heye. Girêdayî wî beşî jî gelek şaxê wê hene bêjin. Ê dîwan e, ê dabîte ye, ê siyanet şebekatî yanî sazkirina xetê avê ne, ê beşê ê menî kehrebê heye, minawibê menî dexê hene, sala dex heye waya. Evana giş bi hevdû tê girêdan, em giş bi belediyê bi girêdayî ne. Yanî wereqiyatin çi kîtabê hebin, çi kîtabê me giş di riya wan radibin cê gi lazim bi her ji wê de re. Wek bajarê Amûdê jî yanî ana 16 bîr lê hene. Bîrik ana nih em dikolin. Em ê bên bo meşariya jî bên. Ji belî wan 16 bîra bîrekê dî jî min dikolin. Bîrkê nih dikolin. Ya ew 16 ew 16 bîr têrê nedikirin yanî textiye nedikirin bajar bi giştî. 16 bîr yanî nav van 16 de em karin yanî şeş bîra ji nav van derxin ev bîrê sethîn yanî ne ew ew kwîrbûna zêde ne ne ew ew xezaretê zêde ne. Zû dihatine kolandin gava dikolandin hefarij nefsa daîrê bû yanî dihatin digiyan merhelakê av derdiket Bî çayê av pir bû yanî beriya 10 sala 15 sala av pir bû. Av bilind bû. Tabaqatê ji wir de av derdiket wilo dihiştin û heta û ew teklîfa zêde jî nedidan wê bîrê û misteqbelen mero karibe bikemilînin ser û zêde bikin. Ji ber wilo yanî kêm e gelkî. Anha evê got wenû kolan e wênê kureya çi qisî? 425. 425 metre hûn ê bikorin û avaya wê çawa bê rewşa wê na di aliyê avê de wê baş bê yanî xezareta wê na. Hê berê berî du sala me bîr kola ew jî 425 bû me kola yanî ev du sal fêda kir me kirî gelkî baş. Yanî bîrik dibe qendir sê bîrê evê menî kevn. Textiye dike mamoste Ibrahîm got tiştê got ana di halê hazir nav destê we de ew bîrê got kolayên ê kevn jî her wiha jî berî ana jî te got me bîrek kola 420 metro ne te got? Berê 425. 25 anha jî hûn yekê de jî bikolin. Berê. Wê wê têra bajarê Amûdê bi giştî bike. Wek bajar giştî yanî em girêdayîn bi kehrebê bi rastî yanî mesela kehreba me gava em istiqrar tê de hebe yanî 20 saeta ser hevdû kamil bê wê textiye bike. Fî hal wek îsal havînî em têr derbas bûn yanî giha merhelakê 12 saet tenê dan me. Ê me mecbûr bû me bajar kir du beş yanî her beşik me li halê wê rokê diday û di nav re me me sibaha dida am jî wê bi kafî Lê lê bi rojane av digihişt gel yanî heger we 12 saet dida beşekî û 12 saetê dî jî dida beşekî de gel bê av nedima yanî. Ne wek rewşa Qamiş Na na digiya gişa yani digiya gişa serê serê sedî not û neh digiyayê yanî ev ya êgir cemû êgir roja din gazin dikir jî bîkûn haziriyê xwe nekiribû bermîlik wî bû yan du bermîlî wî bûn êv têrê nakê di roja havînê de yani.